Ji bo ronahîxistineke bêhtir li ser yasaya PYDya taybet bi karê rojnamevaniyê me li stûdyoyê me vendariya Birêz Omer Koçerî Niqîbê Sendîkaya Rojnamevanên Kurdistan Sûriye kiriye. Mamosta Omer tu bi xêr hatî beriya hemû tiştekî. Ew yasaya PYD derxistî. Destpêkê tu weke Niqîbê Sendîkaya Rojnamevanan şirove te û nirxandina te jê re çi ye? Gelo nêzîk e ji yasayên ragihandinê yan na? Belê. Spas ji bo te. Bi rastî yanî ev yasa yanî min xwend 13 rûpel in yanî û gelek tefasîl tê de hene û gelek yanî tişt tê de hene karîbûn ev ev 13 re yanî rûpelê hev bibin çar rûpel meselen yanî hatiba xwestin yanî bes ketina tefasîlan de wilo tefasîlin mumkin e yanî carna wilo gelek cara yasa ne vî şîweyî wilo tefsîlî teban tên yanî bi rastî girtin ha bixwînê tu bixwînê binodê wê yanî tişta herî herî ber çavê yekê tu çê feqera ya yanî uqubatê meslekî derheqa rojnamevana de tu nabînê wextê tu dixwînê yanî tu dihisê ino kenu tu di muteqelekî de yî tu ew yanî exlaqiyatê ragihandinê ne diyar in di vê yasahe de bi rastî. Ji ber ino heta heta yanî yanî wextê tu dixwînê ino heqê rojnamevan tu dixwînê heqekî yanî tiştên xweş dibêjin gotinê nazarî dibêjin înşa gelekî xweş dibêjin bes di waqeya emelî de got tu çê bendê uqubatê yê derheqa yanî rojnamevana bên standin tu dihisê ino gelek gelekî dijwar in û tund in û dijwar yanî karê rojnamegeriyê li Rojavayê Kurdistanê de têxê zawikî herî teng de. Baş e mamosta Emer vê dirê yanî bêje her rojnamevanek li ser rûpela xwe ya taybet jî li torên civakî ku tişta belav bikin hander bin weke ku ew dibêjin ji bo nava wek alozî di nava xelkê de dirust bê yanî di vir de her dezgehek gorî ew dibêjin divê herê ruxsetê wergirê. Yanî niha rûpela taybet ya Facebookê li gorî yasaya divê serim ruxsetê ji wa wergirim heta ez karibim tê de kar bikim yan tiştekî belav bikim. Li gorî yasayê wilo tê xwendin? Belê yanî heqîqet wisa wisa diyar e yanî xwendinayê wisa ne yanî yanî diyar e heta tu bikaribî heta yanî yê rojnamevan yê yanî karê ruxsetê ji wa standî heta Nikarê derkeve ji îtarê wê heta bixwaze tiştekî neşir bike di sefha xwe ya Facebookê ya kesane de ew jî wê yanî mutabaa wê bikirin qanûniyen û hesab qanûna û hesab qanûna reqema sîya derxistin ya 2021 yanî yek nikarê yek ne azad e tiştekî sefha xwe de binivîsêne vêca ka wê çi azadiyê bistêne û çi bikarê çi karê azadiyê bike dimnê muessesa xwe ya elemî de tê de kar dike yanî. Ev jî tiştekî wilo zehmet e, gelekî zehmet e. Fe ji vê awayî em dibînin yanî ev qanûn yanî karê rojnamegeriyê yanî astengî kirine pêşa wê de yanî ne berfereh kiriye û ne ne vekiriye. Baş, bi vê qanûna ragihandinê Mamosta Emer, PYD li Rojavayê Kurdistanê çi siyaseteke dî sepande ser milet de? Ferz kir. Yanî wextê tu niha siyaseta qeza te çi yanî? Siyaseta yanî elam. Mebesta PYD ji vê qanûnê dixwaze çi bicî bike? Nameyên tê de armancên wê ji vê qanûnê çi ye? Yanî nameyên tê de û armanca sereke tê de in wextê tu îro tu kar bikî dezgeheke nêzîkî PYD'ê de tu wezê te baş e, tu tu tê parastin, wezê te yî madî baş bê hemî aliya ve wê alîkarî te re bê kirin û kes muhasebe te neke û ev qanûna he datîne ala ref yanî heqet yanî. Niha ev qanûn tesewira me de em dibînin ev qanûn ne muwacihe ji ragihandinên wek îlamî û sehefiyînê yanî îdara zatî ya dibin gote îdara PYD'ê de. Ekter şî meselen çike ev kesê niha yê kar dikin sehafetê de ev ê ne dimnî vê daîre he de yanî her çav çav pêşî çav li ser wan e û nahêlin karê xwe bikin. Heta meselen yanî meselen tu dibînî meselen ino Yek ino dixwazê ka dixwazê raportekî çêkê wextê ne dimdê bi daîre heda bê gelek astengî tên pêşa wî gelek nexweşî tên pêşa wî gelek yanî jê re meşakila çê dikin nahêlin karê xwe bikê divê heta tu herê raporta xwe bisînî divê tu ser wa erd bikê û lijneyekî hebe bixwînê û ew bikê û axir şî gelek raportên biraderê me hene hevalê me hene tên yanî refdkirin û nayên qebûlkirin û nayên neşirkirin û nahêlin nahêlin ew kin yanî ev dexta heye zêde bêtir ser kesên kesên yê naxwazin ew kesên yê naxwazin. Karê ragihandinê Rojavayê Kurdistanê da pêş bikeve yanî ev qanûna ha karê ragihandinê pêş naxê bileks yanî temamen yanî ve û dextekî mezin li ser kesên ne nêzîkî vê daîre heye ya teng a PYD'ê ne. Baş e mamoste Emer, yek ji bendên wê di wê qanûnê de hatiye dibêje dema ku rojnamevan were rojnamevan were dadgehkirin di mehkemeke sirrî de bo min ez rojnamevan im jêderê min hene. Mere. Di vê mehkema sirrî de ez mecbûr im jêdera xwe mesdera xwe ya nûçeyê ji war hişker bikim. Ev asayî ye li gorî ragihandinê Ebed ne asayî ye mamoste Zinar, ebed ne asayî ye. Wextê niha dibêje hurriyet el sehafî musan e meselen. Fêm ke û heqê sehafî ji mafê yê rojnamevan e û ew jêderiya melumatê xwe anîn nebêje. Wextê çû daîra teng de ew daîra emnî ye, ew daîra istixbaratî ye. Ew divê bêje, bivê nevê divê bêje. Ev nebû şixulê, ev nebû karê sehafetê, ev nebû karê elam, nebû karê ragihandinê, ev bû karekî yanî ev nebû yanî ev nebû yasa ji bo pêşketina kar bi rastî yanî. Yanî wextê niha nivîstiye, niha gotî ji te re gotî tu bi îtarê am nêre û ji xwe tu dihesê û wed'ê rojnamevana Rojavayê Kurdistanê de gihaya astekî herî bilind. Teb'a ew nabêjin Rojavayê Kurdistanê ew dibêjin Şema Şerq Sûriye ne mişkil e. Bes vêca mesela ez li sereke mewdû de ino yanî Tewecihek heye, tewecihek heye am yani berê sehafetê yani bixin warê îdeolojiyetê de. Çima mesela niha riyasa muştereke heye? Çima niha ferdan yani riyasa muştereke a a a a meclisa mer'a heye û a nizan çi heye û a şuheda heye. Yani eleqel îlam tiştekî yani başqeyî va çîrokan e, başqeyî va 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 rêxistinên din e yani. Yani mesela tu bînî mesela PYD reîsî muşterek heye zilameke û xortek keçikeke û û xorteke. Yani heta ser mistewa ragihandinê jî ev kirine ev tu dihesê yani ev tesîsa warî ragihandinê yani ev ne yani tu tu nahesê inu ev ev ragihandina Rojavayê Kurdistanê de tu nahesê yani ew kirasek serbixwe li ser xwe ya dike. Baş e ew qanûna hatî nivîsandin yani li ser astekî akademî hatiye nivîsandin ew astê ku tê de hatiye nivîsandin çi cor e astek ew kesên Ku ji nivîsandinê xuya ye, pispor in yan na di ragihandinê de? Li gor vê qanûna min xwendî û min biçikê edalet jî xwendiye, li gor qanûna min xwendî tu ew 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 rol û tesîra akademiyetê akademiyetê li ser xwe nake. Yê nivîsandî bi rastî ne kesekî pispor e, ne kesekî şereze e. Ji ber wextê pispor ba û şereza ba wê ne bi şikilî nivîsandiba. Ne ne bi şikilî qanûn tên tên nivîsandin, ne bi şikilî qanûn tên ragihandin. Yanî xasen ragihandin tiştekî gelkî giring e di jiyana mujtema'a de. Baş e, tiştên herî beloq di wê ragihandinê de, di wê yasayê de mamoste weke te têbînî kiribe ya ku beloq û hêjayê ku amaje pê kirine. Yanî meselen ha dibêje meselen ino em dixwe em me ev yasa me çêkiriye da em mafekî herî berfireh bidin rojnamevanan. Heqîqet yanî û em nehêlin ino ê rojnamevan têkeve di astengiya û têkeve di îşkenceya de û têkeve di bin bin çava de û bigirin û têxe hepsa de. Heqîqet yanî tiştek wisa tune. Yani di waqeya emelî de wek mistera ewlî jî min got yanî kesê nêzîkî yanî nêzîkî yanî kesê rojnamevan ê tabiê wa bi karekî îdeolojî, karekî hîzbayetî kar bike qedr û qîmet e. Kesên yanî kesên kar dikin li rêxistinên serbixwe wê yanî ev qanûn muweceh ji wan re da nehêlê karê xwe bikin nihaiyen yanî. Yanî meselen dibêjê meselen 2000 ferd riqabet al sahaf wal wesail elam al musecele nizan çawa yanî yanî tu gotê dixwînê tiştên xweş in. Şêweyekî nezerî. Bes yanî di feqerên dî de car wa tiştên nezerî. Baş e mamoste bo nimûne niha her duh şeva borî endamekî PDKS'ê hatiye girtin. Dema ku rojnamevanek were wê nûçeyê bêjê hatiye revandin, bi dezgehê ragihandinê belav kir, ser rûpela xwe belav bike. Di vir de tawanbar e li gor yasaya PYD'ê yanî wê muhakeme bikin? Heqîqet li gor vê yasayê tawanbar e. Çênabe. Rastiyeke belav dike. Rastiyeke belav dike bes yanî wê wê îtîbar bikin ino ev ev rojnamevanên ev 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 nûçeha ev xebera he belav kiriye heta sefhaya xwe ya Facebookê de jî ino wela hevalê PDKS yan hevalê Meclisa Kurdî ye. Feîzen meanto divê em nehêlin em rê li ber bigirin û em muhasebe bikin xasen fi hal el muessekî de bê di wê muessesa xwe de terxîs standibê ji vê cemaetê yan ji vê vê îdareyê. Yanî tê wê wateyê ku ev qanûneha dadgeheke cihê bihane duristkirinê ye, hinceta durist bike ku rojnamevanan muhasebe bike, ne azadiyê diya. Em karin gotinê bêjin? Ez karim wisa bêjim û ez yanî eşkere ye bi rastî ev dadgeh e, ev ne qanûn e. Heqet ev gotina te tu gotî heqet ev e yanî. Tu ez nabînim tu himayet û parastina mafê û mafê şexsî û mafê mafê kar ê rojnamevanê Rojavayê Kurdistanê de pêk tên bi riya reya bi riya vê qanûnê. Dadgeh heqet yanî. Baş e mamosta Omer niha li gorî vê qanûna ku PYD'ê daniye karê ragihandinê, pêşeroja ragihandinê û rojnamevaniyê Rojavayê Kurdistanê berev çi aqarekî be? Wek min dîsa ez dîsa dubare bikim yanî çi kesê karê ragihandinê dike di dimnê dewairê wan de qedr û qîmet e. Kesê yanî kesê fe teban ew di dimnê wî tarî îdeolojiya ragihandin bi şikil am mamosta yanî ragihandin bi şikil am berê çi mustewakê be eger halo bi vê qanûna hebe were ferdkirin e'lam Rojavaya Kurdistanê kete çi warekî de? Wê yanî di vê wara niha em temaşa dikin em dê binirin bi rastî roj nexweş li pêşiya ragihandina Rojavayê Kurdistanê ne astangînên mestirê wê çêbin. Wê bi rêya vê qanûnê wê gelek nexweşiya bigihînin serê rojnamevanan, wê gelek astengiya bigihînin pêşiya we, wê gelek karê wa bisekinînin, wê nehêlê kar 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 biqel karê wa bi azadî bi huriyet nû yanî serrast bibe yanî. Gelek spas ji bo birêz Omer Koçerî Neqîbê Sendîkaya Rojnamevanên Kurdistan, Sûriye ku tu min re bûyî. Gelek spas.